Îro roşbuna yekemîn partî Sûrî de hat mezrandin berî 6 salî dibin navê Partiya Demokratîk Kurd di Sûriya. Di vê roja hayî pîroz de barekî gelekî giran li ser milê miletê me tevahiya xwe û taybet tevgera siyasî Kurd bo rojekê berî rojekê nêzîk kongrek siyasî ji hemû partî û alî û ê Kurdî di Sûrî de avakê. û di vî zerfê ku di deverê de çêbûye û nexwasim hebûna şerê çekdarî û siyasî bilind li hemû parçeyên Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê tê xwestin got kongira netewî Kurd zû bê girêdan.